Rewşeke nû tê jiyankirin. Piştî têkçûna rejîma Be'es Sûriyekî nû tê avakirin. Li Sûriyê artêşekî nû tê avakirin. Em jî wekî hêzekî esasî ku di parastina Sûriyê de li şerê dijî îrhabê li parastina gelê me de ku cihekî xwe girîng hebû ku rolekî mezin lîst em jî wê di va pêvajoya avakirina artêşekî Sûriyê nû de cî bigirin. Qesedê jî wê bibe beşekî xurt ya artêşa Sûriyê nû a ku niha tê avakirin. Di va rojên pêşê me de em ê wekî Fermandariya Qesedê ji bona ku Îtîfaqa Dehî Azarê pêk were em ê heyetê xwe bişînin Şamê li cem Wezareta Parastinê ya Sûriyê wê pêvajoya tevlibûna Qesedê ji bona Artêşa Sûriyê wê dest pê bike û em bawer in tecrübe ku Qesedê heta na girtî li şerê dijî DAIŞ perwerda ku va 10 salan da ku pê rabûyî xebata ku li gel Hêzên navdewletî li dijî terorê dayî meşandin. Piştgirek ku ji gelê me girtî bi va hemû teybetmendiyê xwe wê tevlibûna Qesedê dêndirî artêşa Sûriyê nedat wê rolekî xwe mezin hebe wê ji bona artêşa Sûriyê jî bibe hêzekî mezin û wê xurt bike. Di Sûriya nuh de li gel tevlibûna Hêza Sûriya Demokratîk li tev Cêşê Sûriyê, Artêşa Sûriyê nuh wê hêza me dijî terorê jî yat jî wê rolekî nuh ê bilîze. Êdî ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê, li tevayî Sûriyê, li asta niştimanî, asta wetanî Li gel yekînên dîtir ê di nav artêşa Sûriyê de wê xebatekî hevbeş, perwerdeyê hevbeş wê bide meşandin. Û em bawer dikin ev tecrüba ku yatê yekînên antî terorê ku di va 11 salê bihurtî de girtî, di va pêvajoya nuh de jî wê rolekî pêşeng di şerê dijî terorê dijî DAIŞ ne tenê li asta Bakur Rojhilatê Sûriyê wê li asta tevayî Sûriyê wê bilîzêt wê rolekî xurt bilîzêt wê bibe sebeba serkeftinê li dijî DAIŞê û terorê li tevayî.